Ku çûye nêçîrê spêdê rabûye û rextê xwe avêtiye pişta xwe û tivanga xwe rakirî bi ser ketiye wî girê mala. Heywanetek dît dibêje çi heywanet e ez nizanim çi heywanet e îlla heywanetekî kî dît. Ber rûnişte xwarê fîşeka li ber tivanga wî destê xwe avête tirbasê tivengê qulipan tila xwe dayîna ser celepkê çirkên jî hat rêntê derzika tivanga wî ya şikestî. Haşimên puwa ser û bera zivr tê temalî posî de babê gotê kurê min te çiye got la hal hewale min got bê biçiye bajêrê Medenê. Bê nakevit bajêrê Medenê jî. Gotê bajêrê Medenê li kî ve ye gotê bi xwe here tu jî pisyar ke bê zanê şiptî vê alemê tu jî dê vê ke. Têgehî. Gaz kirê dayê gotê dayê gorî gotê heke zada keye bom ker çantê min û pareyek heyî û neyî kire berîka xwe û xatira xwe ji mal xwast û derket ji derê xanî birayê. Belê. Xudarekê xwe hajot li wê deştê bi xwe tê siyarekê tê siyarekê li ciwanekî siyara hew arhaş ilmî dinyayê nîne. Gehişte kurkê madenî kurkê peya. Xwedê qeweteke silam aleykum gotê aleykum selam dê çi key gotê çima bajêrê madenê got serê te ez xwe hevalê dikîm got kekê min tî siyarî ez î peya nasirifit got dirêj neke. Kurkê madenî jî şiptî minî bênfireh bû. Şiptî te hinda ji aciz bû. Te guleyê birayê. Mijar neyê guhê xwe bidê. Her du pêk ve kurî kete berî kêtixanga wî ya ser milî û çilê havînê ye. Etwargeh Ehmed Axayê Kaldarî derketin ne serî diyar e ne binî diyar e. Bazê Ehmedê Kaldarî tête wê dirê bira Edlanan pişt bêriya rûniştî ser kanî birkê hewda gul û gul çîçek û reş û hal û alalan e Edlanan pişt rûniştî çavfî siyarî wî peyay ket. Me çavî peya ketî û wî siyarî ketiye berîka wî siyarî. Xwe agirê xwe dê ji dilê Edlanan çû. Edlanê matê fikirî gotê peya û Weda Xwedê li ser ruha min Edlanê ket bit ez bimirim bo erdê tezî bim bijîm bo ber singê kurkê medenî. Ew nizan kurkê medenî. Xwedê de. Jeke Rebbil Alemîn îna min gelek cayê gotê ema îna rûyna xwarê neçe. Heko çû jî mirov dîfrana bazı bû. Te gule heye bavê. Belê bavê. Bêhna Edlanê nehat got Xwedê edê bendeka miqama bijme wî siyarî wî pey. Lê kerem. Te bira te. Bes teviya bidene. Ha te bira erê. Lê lê mamana çimere kanganere badala gibi eshare bilal bervari lo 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 lo. Ya walla mîna li ber warî û keçika gazî dikete kurasiya aroma û çawa tu wê ji xwedê natirsî bi hêla ciwaniyê bi darê qamçiyê ve geleka germa vê avînê pkk tê Amerîka de siwarî lawiko. Zê Ednan û Ehmed Axayê kaldarî me cîga me digîlê êl û eşîr û urbanê mala xwe bi xwe bikin. Keçika dibêje dê te kujin terbê de geşte berî û barî de paş û êvara rîka de dîre keçika dibe peya gel berîka dibe malê min ew heyla dayê min rê dîre. Hê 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 ha hî. Ev miqame hediye ye ji dev birayê we Xelîl Bakozî bo Miqedim Cemalê Kurkî kurê Se'dû. Wayt. Paşa birayê min. Silavên me taybet bo kak Cemal jî. Siyarî xwe xwîl kire pinik peya ve got peya û pêt xwe rake ta min ji vêrê dorî Edlanê zanî tiştek gote peyay birayê min. Ma gul heye bavê min. Belê belê. Ê lê Edlanê gaz girê siyaro rê dîro mama ez mesê dikim ma çi me rê ka bajêrê ma dila rengî ma mamî la bi darî dirî lo la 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 lo lo. Ja walla mîna bi darî dirî çawa tu wê ji xwedê natirsî bi hêla ciwaniyê û bi darê qanciyê bi geleka germa vê avînê ser serê pêya kemala bavê min dixurî lawiko. Lê Ednan û Ehmed Axayê kaldarî me cîgava digîlê êl û eşîr û urbanê mala bavê xwe bikin. Keçika dibêje di tisê xwendina qefta darê xencera dor ta nişte dest dibirî de pajo ê bara rîka de dûre keçika dibe pêya gel berîka dibe malê min de û heylala madenyo. Siyar her çû serva xera xwe zanî we'ez têk çû ma peya. Siyarî çi gote peya? Gote peya û ew gava ez gehiştî me te ne bi xêra te bit û ne bi silametiya min bit. Qamçek deyna hespê xwe ew çû ma peya. Peya çi got gelî cehêla. Ê bira. Peyga ma bi serê rojê dibêj me vê kiçikê roja xwe de ye daîma ez vî şolî dikem û şolê min e. Eke Rebbil Alemîn kire rizq û nasîbê min. Da nebêjte ke filan rojê te got va vê kiça na hazir belko min berê xwe ji te got. Manê tiştê rast Haşimê min îlla dê te wicûdê. Û tiştê yê ji qesta jî bit her dê te wicûdê. Wana bavê. Rast e bavê jî. Tew bira tew. Lê lê gurkê mezelî gazgirê edlana bilê dewla wîlo lo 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 lo. Tew tew bira tew. Na walla edlana bilê dewla webî secaral milo te webî ev godin û suwal û galgalê dinyayê tu dibêjî bi cihê xwe bî. Ya walla roja li vê dinyayê bi fakirî rojeke ji roja min î nedîtî. Kepinî şivaniye li gel gopalê malmînas xalî nabî ser zend û bazine mila û ko. Minê nedîtî li vê dinyayê fizikî sikê sultanî milê berî kam min tu nebî. Şevikî nîsana gel ensanin sacê min dî. Ji bela bagerî bi şevê li vir de xan kurkê madin li ber dîwar û bêlî zêz xelkê bî. Gotê bala xweş bi vegen şola bi Ednan Ehmed Axayê Kadarî çilê bî heyla dayê bi koçerê. Ednan matê fikrî Ednanê çi gotê gelî ji heyla got ya şîve min ji ber tivengawî ye. Dilê min Ednanê heko min tu dîtî Min sînda ser nefsa xwe xwarî ez bijîm bo erdê tezîme bijîm bo bersingê wî kurkeheyê peya de. Erê bira. Heko Xwedê jî hîna hema rîna xwarê tê fikra bavê. Hema rîna Heko bixwe. ço jî hema qet mirov nebazin. Ew gul heye bavê. Maha jî heye bavê jî. Tew bira tew. Ê lê Ednanê gazgirê peya min qurbano dem navî lo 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 lo. Tew. Tew. Na walla peya o dev na webî secaral min lo te webî sirê Ednana û Ehmed Axayê Kaldarî qurbanê bejn û malê te bî ev gotin û siwal û galgalê dinyayê cihê xwe bî dê were mêrga şiwana heya ji wan be dasxana spêdê dimê malê mîla û ko. Hê hê ha hî. Berê spêdê dimê xwe pavê ye wê qirikê wê gerdenê vê riska mûrik û mercana li duran wa xwe de biqedîne ji gerdena min bî. Eke biçe bajarê madenê li sîka zerîngira li sîka navê eke tu zivirî ma moyê zerê kizerî mehmadî kile sebhanî li gel te bî heylala madenî Kurkê madenî û Ednan Ehmed Axayê kandê li mêrga şivana ewsa muqabiliyê kirina wisa. Mêrga şivana çawa ne şiptî vê çartaxa tecbeyî çartaxa geliyê dihok û vê çartaxa rêka girikê û hîzeba. Ewa guleye bavê min ne horê çit ne hor. Xulam Ehmed Axayê Kaldarî pişt rawsa ya her duka soz û qewl û qirarê xwe dane pê. Kurkê madenî gotê Edlan gotê çi? Gotê filan rojê esil vêreyî hazir nebim zana ez nemayme ser dinyayê xatira xwe jê xwast û qesra bajarê madenî kir Edlan Ehmed Axayê Kaldarî mal wê dê. Xulam Ehmed Axayê Zivrî Selam aleykum gote aleykum selam Hemed Axa gote ha xulam te xêr e got Edlanê soz û qewl û qirarê dayne fikî neş eylê me û neş eşîra me neş Ne em nas dikin. Ne em nas dikin nizanim ev şeve an deh şev dî an bî şev dî ew kij dê li wî kurî gel çi Û son xwar çû. Gotê belê wala got wellahî te jî nanê xwe heram kir wî dekel eyl û eşîr û orbana kir reşmalê xwe ez benî lêk pêçan û li pişta hêştirî duya kir wa jî şiwarî bar kir. Li heye bavê. Ma jî heye. Tew. Ednanê got baş e kurkê madenî dê çi çi min zanin di gaziyekî kir ka were vê hate vêrê. Kaxizek jî nivîsî da vê gotê filan rojê mirovek dê te vêrê. Gotê roja sed zêr jî dide me fitat roja tu wî xudanê vê kaxizê jî tînî 1000 zêra dê de me. Ê malê dinya ji gelek tama ye. Şîn. Her yek çû ser wexera xwe. Kurkê madenî gehişta bajarê madenê bi desekî sivik şolê xwe dirist kin hate ber derê dukanekê Selam aleykum gote aleykum eselam te çi divêt birayê min? Xwedayê ji heylekî law teze ye bes xerîb e xulkê xerîb hat. Heke bi zehmet hat şimşewe lawtir bû. Memnûn sax be wîs. Te çi divêt birayê min? Da sabe te berîka xwe gomayê wî zêr kilê sibhanî be. Ma te fikir got wellahî navê kilî me ji te gulê. Oho çî dukana ji te ber derê dukanê pisyara kilê sibhanî ket dîmakê got mixabinî vî cehîlî yî. Ço muqabilî eswaqekê rînşte xwarê. Çantê xwe deyna, tivenga xwe deyna, destê xwe da bin guhê xwe got Edlan nizanim bo çî min kilê sibhanî ney. Xudanê eswaqê ber Xuda ev cehêlê hinde îlaw taze û bajêrê madenê şemî reng û rîbara tê da. Derket, merheba birayê min got erê. Tu çi kesî got ez xerîb im, got ve dukana min gerdena te azad riya Xwedê de. Wellahî ez te muhtacî çi me. Dest xwe berîka xwe vekir zêrê xwe îna derê got bayê wî zêrê kilê sipanî bû. Gotê ha ha tu dukana li miqabil dibînî gotê belê. Got pirsyara wê dukanê ke ke wî kilê sibhanî nebit bajêrê medenê kes kilî pê nehesî. Bi xwe îhtîzar jê girt. Tiştê xwe nekin ço ber derê dukanê. Êkê dukanê ve şexsekî temama besîbêgiyê û lebawê. Silavek lê kir xwe dukandarî serê xwe jî nerakir. Gotê te çi divêt birayê min? Dest xebite zêrê xwe bire miqabil got bayê wî zêrî bi kilê spanî wî dest xebite ser dikê darê dukanê Haşimê min. Hindekî rakir kire destiya zêrê wî ji destî werdiye. Gelo zêr ne wî cih be jî kiriye ne wî cih bîra Ednanê hat bîra dukandarî gotê ka bi zivre bi zivre. Kurî zivrî gotê tiştekî bê ji xwayî. Dest xebite kilê spanî ji destê na der û vir ro zêrê wî avêtê gotê ji derê dukana min derkeve birînê min kewkirî bûn te arand. Ev çi mesele? Kurik jî hema ma pêkil dît. Kurikî jî xwe pêre hindî hate kurik neçû. Gule he biray. Belê bira. Nikevê ja guhê xwe bidê xudanê dukanê dê hinde bendek muqam. Tew, tew bavê Îsewî, tew. Lê haşay mirove gulê ve dîwanê gotê kurê de lê jerê ve dukanê derkeve ev tiştê dibêjin wêre nîne lo la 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 la. Tew, tew, tew ere Ji derê ve ve dukanê derkeve ma ma ev tiştê dibêjin wêre nîne roja Rebê te Ednan û Ehmed Axayê kaldarî daye. Dem bigu çavê tu dirin hewcekî lê sebhanî nîne. Dem bigu xem û xiyal gul û werqe wê gelekî ew kî min ade kuştîne û heyla dayê min rêdîne. Şîka çû tifikira kurkî ra kurkî got tiştekê di vî kilê sebhanî ra yeke heta wê gavê kurkî bi kilî nedixebitiya. Wa gulê bira. Kurkî got da bersivka vî dikandarî bida. Ê lê got ê mame dikandar serê mame dike me guhav gotin û sual galgalê tu dibêjî wajê lê lo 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 lo. Tew, tew bavê Îsewî ere. Wezî dijnaf malê me derketî me û bire malekî min şexsa li perî zomê me danîne kiçki gazna bire malê min şexsa derketî emrê wê ji 20 sêle borîne Ja wela de savê tevî zerî zerî mehmadî ji paqla xwe derîne. Gote kevçe bajarê me de ne li sîka zerîn gira li sîka navê. Heke tu zivirî wa may bi zerî kile sebhanî li gel xwe bîne û heylala ba'del yo. Dikandar ma tê fikrî vir xwedayê. Serê axifnê bike binê axifnê dibêj te dikandarî ma vê sofî. Dikandar ma tê fikrî cehîlekî gelekî latawza ye. Ê lê gaz girê xorda ji hêla mama mare gurî bara nebîne lo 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 lo. Tew erê bira erê. Ja walla bi mare gurî bara nebîne hevalê bi bicigin ji hêlê xwardin mama ji neanîne ew kesekî wekî te ti reng û rîbarê fikir devê ji hevlê dikandarî sedê borîne De hemî ji xem û xiyal gul û werqê wê Ednan Ehmed Axayê kandarî ne û heydayê min rêdîne û Gotê ji derê dukana min derkeve ez kilê sibhanî nademe te we neke ez balakê ji te jî çêkem ez ji xwe çêkem. Kurkê serkilî hilboy kurkê xwe pêrê dana. Kuştina xwe de ye. Ê lê gotê mamê dukana serê mamê dikeve naçime mêrga şivana gotê mîna li erdî pane lo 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 lo. Tew. Ja willa mîna li erdî pane sing û ber û bedenê Ednan û Ehmed Axayê kaldarî wale geşte wê dizane ji xelik û dinyayê alemê wekî mamê dukana mîna kozi pawane ji min vî kurkê madenî ra borikî gelekî me ew 24 qedeman ade te çokane ê bare derge wî kile subhanî bîne ev jeva ez mevanim heyla dayên min rêdîrê. Ha. Dukandar destê xwe avête xirbenkê dukanê. Pîçekî na xwarê rasta gotê axifneka li def min hey ez jî bo te bêjim piştî hingê tu bi xêr û eneb silamet. Wî jî got Rabbî tu yî mezin î belku tiştekî Rabbil alemîn ji devî derket. Hewa guleye babê. Tew bira tew. Ê lê gaz girê xordo ji hêla lawê min jî navê min bê dinyayê Ehmed Axa bo lo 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 lo. Tew. Ji ewila navê min Ehmed Axa ba, baş ticarê bajêrê Hemsa Heleba ba. Wez gelekî zengîn bû, malê min geriya li hemî erdan waran û çaxa bû. Û berî heft sala ta emra min ên berbijn û malê wê Ednan Ehmed Axayê kaldarî dabû. Û wez bextê xwe xirab nake li vê dinyayê li wê dinyayê. Rojikê ji roja gavekê ji gava ez ê miqabilî erda Xwedê ne rawsa bûm. Heyra dayê bi rêdîrê. Ama tê nedîtibî jê. Dilê Sibhanî dikanê ve hemî kira çantê wî û zêrê wî da vê û xerbendkê dikanê wî nexwarê got piştî vê xafnê bajêrê medenê li min heram bit. Wî got madem min kilê Sibhanî kira çantê xwe avête pişta xwe tu li wêrê bî an li wêrê nebî li bin pê bi bit. Û rehmet lê babet bit. Wey za rehmet lê babet te babê sûîd siheta te xweş.